Kam tawrine min. Av derbasî dikane bû? Av biye metroni. Valla. Valla metroni av ketiye. Qur'anî bi namûs no. Ev halê la. Ev halê. Hiç bağlantı var abi. Temaşevan hêja ev jî dukaneka ji dukanên kampa Qoştepe û wekû diyar dibê di va dîmenan de avê daye ser dukanê wa. Diyara zirar jî gelek gihaya kelûpelên wî. Ev dukan li kampa Qoştepe ya penaberên Rojavayê Kurdistanê ne wekû hûn dibînin di va dîmenan de. Belê li aliyekî dî jî bi heman rêzê de piraniya van dukana avê daye ser wan wekû diyar dibê. Xwedanên dukana jî hewl didin ava baranê ji dukanê xwe derdikin lê diyar e bêçare ye çimkî avê awayekî bihêz daye ser dukana. Ev dîmen taybet in ji Radyoya Rêbaz re. Wekû diyar bê va dîmenan de temaşevan hêja barana bihêz ku hatî derbasî nava dukanên kampa Qoştepe ya Penaberên Rojavayê Kurdistanê bû. Gelek zirar jî gihandiya kelûpelên dukana. Temaşevan hêja eva ne cara yekem e ku av derbasî van dukanan bê ew jî beşekî kampa Qoştepe ye. Wekû diyar dibe ev cih li kampa Qoştepe nizm e. Ger vê yekê ava kampa Qoştepe bi tevahî li vir kom dibe û derbasî dukanan dibe. Ew çi bûn ê bengîn in? Ev jî kelûpelên dûkanekê ne. Xwedanê wê hewl dide ku ji avê rizgar bike. Piraniya va dukana bin av bûna û kelûpelê wan şil bûna û zirarek mezin gihiştiye xwedanê van dukana. Lê temaşevan hêja wek hûn dibînin di va dîmenên taybet de ji bo Radyoya Rêbaz. Xwedarên dukana hewl didin ku kelûmpelê xwe ji dukana derdixin. Ji ber ku av derbasî dukanê wan bûa.